گرتنا عیسا مارکۆس 14 ئەو هێ دپەیڤی هەما هەنگی جوودایەک و یەک ji 12 بوو هات بویرە عەلالەتەکە یانی مڵەتێک bi dar û bi şûr hebû ew ji aliyê serekên kahînan û şerîetzanan û rehsîbiyan ve hatibû şandin. Îcar êgo Îsa bida dest bi wan re li ser îşaretekê li hev hatibû û gotibû ez kê ranûsim ew ê wî bigirin û bibin û hey jî hebin. Cihûda hema ehat ba Îsa û got mamosta û ew ranûsa yanî maç kir. Wan dest avêtin Îsa û ew girtin. Lê yekî ji yên ku bi wî re bûn şûrê xwe kişand, li xulamê serokahîn xist û guhê wî pekand. Îsa ji wan re got: Ma ez xêbirekim ku hûn bi dar û şûran hatine ku min bigirin. Her roj li perestgehê ez di nav xwe de bûm. Min hîn dikir û we ez negirtim. Lê ji bo ku nivîsarên pîroz bên cih ev çê dibe û hemûyan ew hişt û reviyan. Xortek li pey wî diçû ku parçekek cewiyê keten li bedena xwe ya tazî pêça bû. Wan ew girt lê wî cewê ketin hişt û rût û tazî jî wir reviyan. Pirtûka pîroz, Encîl, silav û rêz xweşik û birayên hêja.